Berxwedana Şêx Meqsûd! أسدين دمشق عبدو عثمان دحس أسايش دمشق عبدو عثمان دحس بيجي بيجي برخدعنا أسايشة بيجي برخدعنا يا بشي بيجي برخدعنا شيخ مقصود مجان مخون الدرع الشيخ مقصود مجان مخون الدرع الشيخ مقصود بيجي الشيخ مقصود. Na em wek kuçberê Efrînê li Qamişlê jiyan dikin. Em îro derketin ji bo em vê êrîşê ku ser Şêmexsûd û Eşrefiyê şermezar bikin. Ji ber ku gelê me yê Şêmexsûd û Eşrefiyê gelê me yê Efrînê ye û gelê me yê ku li wî derê ber xwe didin tenê ji bo vegerekî ewleh vegerin ciyê warê xwe. Lê hikûmeta HTŞê bi pêşengtiya Colanî vê biryarê ku dihê îtîfaqiyê dihê Azarê ku hemû koçber vekerin cihê warê xwe xerq dikin. Îtîfaqiyê ku çêbî ku li ser seranserî Sûriyeyê şer were sikinandin lê ev şera ser gelê Kurd de hatî meşandin nehatî rewsandin ji Deqê ku îtîfaqiyê çêbî heya vê deqê her tim êrîş ser gelê me Şêmexsûd û Eşrefiyê ve tê. Em li vi derê helwesta xwe diyar dikin. Em dibên em vê êrîşê şermezar dikin û em ê di xeta berxwedaniyê xwe de israr bikin û ji ber ku em xwedî vê welatê ne, em xwedî vê axê ne û ji bo vegerekî ewleh em ê tekoşîna xwe bilindtir bikin. Carekî din em berxwedaniya Şêmexsûd, berxwedaniya gelê me yê Şêmexsûd û Eşrefiyê em silav dikin û em dibên em piştgiriyê we dikin, em li piştê we ne ku çi were xwestin jî em hazir ne ji vê re. Ji xwe ji ev êrişê ku niha li Heleb diqewimê ne nû ye. Ji xwe ji destpêkê li Efrîn hat meşandin, piştî wî li Şehbayê û her kêlî jî li Heleb jî berdewam e. Ji xwe berî vî çend hêva dîsa li Heleb berdewam bî. Ev ji xwe siyasetê HTŞê ku diyar dike. Ev siyasetê ku HTŞê ji xwe siyasetê DAIŞ'ê ye. Li ser heremê Kurda berî me dît jî çawa li Sahilê pêk hat, li li Sweyde pêk hat û her çend hêva jî li Heleb jî pêk tê. Ji xwe armanc jê qirkirinê ev proje netewa demokratîk e, proje Kurda ye, proje aşitiyê ye, proje wekheviyê ye. Ku kel xwe bi xwe bi rê ve bibe. Ji ber ev dewletên merkezî ji xwe timî sîstemê ku dide meşandin sîstemê yek alî ye, sîstemê tenê xwe diyarkirin e. Ji xwe ev em dibînin jî her kesî qebîl nake. Ji ber vê jî demê ku em dibên wê rûxandinê sîstemê Esed, Demê ku ketiye, sîstemê ku hatiye şînê, rejîmê ku hatiye şînê, ê niha ku em dibên bi yê ku hikûmetê mueqet, ê ku hikûmetê Colanî, eynen sîstemê ku Beşar el Esed pêk tînê, eynen kesî ji bilî xwe qebîl nake, eynen ti guhertin di Sûriyê de nehat çêkirin. Ji ber ku em dibên ew piştî 14 sal in ku ev şer û pevçûn li Sûriyê giştî berdewam e. Lê her niha jî ber vî em salekî nû darin, em ber vî projekê aşîtiyê darin. Lê hema dîsa jî ji hêşmendiyê xwe de, ji zihniyetê xwe de berdewam e ku ji kesî bilî xwe qebîl nake, yek merkeziyet e, yek alî ye. Ji ber vê jî her kêliyên dixwazin li Heleb, li Şêx Meqsûd, li Eşrefiyê wê miletî ku bi aramî jiyan dike, bi aşitî jiyan dike, her kêliyê li ser wê dixwazin vê projeyê em bibin ku wê heremin bi xwe bi xwe jiyan dikin, carekî din li wi derê şer û pevçûn pê bikin, carekî din binpê bikin ku armancê xwe pêk bînin. Lê dîsa jî em dibînin ku berxwedaniyê li Heleb derdikeve, berxwedaniyê her du aliyan derdikeve, ev berxwedaniyekî bi rastî pîroz e. Ji ber wê jî carekî din em dibin bi miletê Helebê re jî em giştî Helebî ne, em giştî ji Eşrefiyê û Şêx Mesûd re ne bi dil û bi can.